Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê duh li bajarê Reqayê bi zanayên olî, şêxên eşîran û kesayetên civakî yên ji pêkhateyên cuda yên Sûriyê re civiya. Di ewê civînê de aştiya sivîl a navxweyî, xurtkirina jiyana civakî û yekîtiya Sûriyê hatin nîqaşkirin. Endamê Fermandariya Giştî ya Herêma Firatê Cemîl Mezlûm di wê civînê de piştrast kir ku peymana dehê Adarê hîna jî di pratîkê de ye û ew gotegotên derheqê hilweşîna wê de ne rast in. Cemîl Mezlûm destnîşan kir ku armanca van nûçeyan ew e ku aloziyê gûr bikin û herêmê bêewle bihêlin. Beşdaran jî li ser girîngiya nenavendîbûnê, dûrketina ji fitneyê û girîngiya rêzgirtina mafên hemû pêkhateyên Sûriyê nîqaş kirin. Her wekî rola zanayên olî û serokên eşîran di pêşvebirina aştiya sivîl û rêzgirtina mafên mirovan de wekî hêmanên bingehîn ji bo avakirina dewleteke demokratîk teqez kirin. Bi tevlîbûna hêzên Qesed civîn rê ve çû. Qesed a ku ax û namûsa me rizgar kir û her tim palpişt bû ji bo hemû pêkhateyên herêmê û me bû. Em armanc dikin ku li tevahî Sûriyê bi yek destî aştî û biratiyê pêk bînin. Quwat Sûriye Demokratiye yemudûne yede Hêzên Sûriya Demokratîk destê hevkariyê dirêjî her kesî dike, kesê ku dixwazin Sûriyê edalet û wekheviyê ava bikin.